Kurdino, Kurdistan wek trênek e. Di nav vî trênê de gelek vagon hene, wek elewî, sunnî, sosyalîst, êzîdî, misilman. Lê serê trênê Kurd û Kurdistan e. Wexta ku ser û dîreksiyon ço, tê hemû trên bi xwe tev di ciyê xwe de bisekine û bi kêrê tu tiştek nayê. Û neyarê wê ku dixwazin we îmha bikin, ne bi vagonan re dixebitin, bi ser re dixebitin, dixwazin kurdîtiya we ji destê we bistînin, dixwazin kurdîtî hildin, ne bi vagonan re. Pirsgirêka wan bi misilmaniya we û elewiya we û sunnî û zerdeştî û komînîstî û sosyalîstiya we re tune ye. Pirsgirêka wan bi kurdiya we re ye ji ber ku ev 100 sal e we wexta ku dikujin nabêjin tu misilman î, tu sunnî î, tu elewî î, tu êzîdî î, tu sosyalîst î, tu komînîst î. Madem neyar we ji hev naqetînin, hûn çima xwe ji hev diqetînin? Ji bîr nekin hûn tev di trênekî de ne, hûn tev di gemiyek de ne. Wexta ku gemî betilî, trên ser ço, tê hûn ê tev bi hev re bibetilin. Hûn ê tev bi hev re herin. Ji ber vî bi çavên neyar li hev temaşe bikin. Neyar we naqetîne, hûn çima hev diqetînin? Kurd in. Ne bes e, hûn netew in. Gelek vagon di nav we de hene, lê ser Kurdistan e.